Mamosteyê muzîkê Şivan Cizîrî ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, xuleke fêrkirina muzîkê ji bo zarokên penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa Guwêlan vekiriye ku tê de zarok fêrî muzîk û strana dibin û demeke xweş diborînin. Xweşbûna jiyanê bi zaroktiya jiyanê ye. Gava em diçine merkeza xwe û em di nêv van zaroka de rûdinin û em dimeyzînin her yekî çiqa kefû e bi karê ge pê re dibê, ge stran bê, ge şano bê, ge dîlan bê, hewqasî em jî dilşa dibin û bi rastî bi ware em jî bêhtir jiyana xwe derbas dikin wekû penaber em wê penaberiyê hemûyê em ji bîr dikin. Û gelekî keyfa min tê ku zarokin gelekî dengxweş li cem me hene. Nemûne jê yek me keçikekî xweşik nîşa we dar Sîdra û bi navê Sîdra bi deha û bi seda jî hene di kampa me de dengnê gelekî xweş in. Ez niha navê wa bêjim hetanî nîv saet din belkî xelas nebin ji ber ku hemû dengê wa xweş in û îşala rojên pêş de em ê wan jî pêşedarî we bikin. Zarokên beşdar di wê xula fêrkirinê de kêfxweşiya xwe derdibirînin û dibêjin ku ew pir ji stranan hez dikin û spasiya mamostayê xwe dikin li ser wê destpêşxeriyê. Em çine rewdayê gelekî kêfa me ji rewda re tê û mamostayê me jî alîkariyê me re dikin ku em distirênin û me dielmêne strana jî û me dielmêne şanoyê jî û dîlanê jî û strana jî û gelekî kêfa me tê ji rewda re û keenu yanî resm bê çîkek bê kêfa me tê ku em herin. Destî didim ji warê kal û bava. Dilxweşiya ku ew xula fêrkirinê derbasî dilê wan zarokan dike pir mezin e û ew zarok mîna pelatînkan li dor mamostayê xwe dicivin ta bi awayekî dirust fêrî muzîkê bibin. Mafê me ye, xewna me ye, Kurdistan dewleta me ye. Kurdistan dewleta me ye. Pêşmerge ye, Amede ye, taca li ser serê me ye. Taca li ser serê me ye. Mafê me ye, xewna me ye, Kurdistan dewleta me ye. Ez hej strana dikim û wisa şivan me elîman dî strana û gelekî kêfa min ji strana û reqs re tê. Û ez hej wexta ku ez diçim ez disirim kêfa min gelekî tê. Ala rengîn em ê hildin her bijî miletê me em ê bedra em ê bêjin hey reqîb sêr û dame ala rengîn em ê hildin her bijî serokê me. Muzîk, ziman û zarava pêşketin û dilxweşî û ciwaniya jiyanê ye û kesên ku ji dema xwe didin zaroka ta wan fêrî muzîkê bikin, kesên pîroz û cihê rêzê ne. Bila ciyan bizanibê dewlet jî mafê me ye. Dewlet jî mafê me ye. Qurbanê Kurdistanê demê rizgariya te ye. Demê rizgariya te ye. Bila ciyan bizanibê dewlet jî mafê me ye. Dewlet jî mafê me ye. Qurbanê Kurdistanê demê rizgariya te ye. Demê rizgariya te ye. Em ê bevira em ê bêjin hey reqib sêr û dame ala rengîn em ê hildin her bijî ser.